aynı Komite Nevruzê bi daxuyaniyek spasî gelê Amedê kir. Parlamenterên HDP, hevserokên navenda HDP, rêveberê Komeleyê Hiqûqnasên Azad û gelek endamên rêxistinên siyasî di daxuyanî de amade bûn. Hevserokê navenda HDP Amedê Zeyad Ceylan rewşa Newroza Amedê nirxand û wisa naxifiye. HDP, DDP û çiqa sazî û dezgehên civaka sivîl hebûn di Amedê da hêzdan Newrozê lê xwedî derketin, organîza wî da, karûbarî wî da û di rêxistinkirina wî da ew jî di vî dîmenê dewlemend da para wan jî heye em spasdariya xwe ji wan jî tînin ziman ji bo spasdariyê peyva da wî elbette asıl xwediyê vî Newrozê gelê me ye em hem spasdariya xwe hem ji bo pîroziya xwe ji bo wan tînin ziman. Hevseroka navenda HDP Amedê Gulistan Toxtemîr jî astengî ku derketin holê biraya giştî re par vekir. Rêveberê Komeleyê Hiqûqnasên Azad Serhat Eren bilêv kir ku di bûyerên Newrozê de nêzê 500 kesî hatine binçavkirin. Ji wan kesan 8 kes zarok in. Kesên ku hatine binçavkirin piranî wan serbest hatin berdan lê 35 kes hê jî binçavkirîne. Parlamentera HDP Amedê Remziye Tosun û Dersim Dağ ji bo spasiya gel û rewşa Newrozê wisa naxifin. Gelê Amedê, gelê aşîtî wan me dixwaze, gelê Kurdistanê ew roj li hemberê we propagandîfa hemberê wî zihniyeta şer bersivkî gelek başlar hem bi sükûnetiya xwe hem bi dengê xwe hem pîrozkirina xwe hem jî tevayê slogan hebû li wêrê azadiya birêz Azadiya Birêz Öcalan, azadiya girtiyê nexweşê zîndana, şevayî yek denkî yek hîrin ki ew peyamana heya Ankara çû lazim e ki rojkî pêşta îktidar jî wa peyama bînûçûna xwe û destpêkî pêvajoya aşîtiyê dest pê bike. Ya ev demek ya li ser Kurdan, li ser çardan Kurdan, li ser siyaseta Kurdan em bêjin politikên taybet de meşandin. Politikên şerên taybet de meşandin. Dixwazin çanda wan tune bikin di siyasetê de wan tune bikin hêza wan daxînin. Lê mecareke dît ku ev politikayên ku dixwazin têxin mediyetê di qada Newrozê ya Amedê de bin pê bû û têk çûn. Piştê daxuyaniyê rojnamevanan pirsên xwe yên ji bo rewşa Newrozê kirin. Li gor bersivan gelê Amedê rol û misyona xwe ya dîrokî bicî aniye. Ferhat Mehmetoğlu, Kursat News, Amed.